Em careke dî vegerane ser Logic Pro em ji we re bêjin vê carê em ê çawa meşruê xwe strana xwe me xilas kiriye û me masteringê xwe daye de û me tescîlê xwe kamil kirine. Bes em dixwazin hifz bikin. Dixwazin wê stranê hifz bikin sîxa em dixwazin. Meselen em bêjin MP3 em bêjin wêv ka çi wîn dixwazin wîn wîn hifz kin. Em ê çawa vê tiştê çêkin. Taban piştî te te projektê xwe xilas kir tê bê ha li vir bidî û ev îşareta zerê cem te derkeve an jê tu dikarî meselen ha li vê dê bidî îşare zer derkeve cem te tê bê vê dê îşareya zer tê bibî bara stranê heta tu bî taliya stranê. Meselen em ê bêjin taliya stranê heta ku dê heta heta vê dê. Ev e ewila stranê heta taliya stranê. Ev e me hedidand nû em em vê stranê dixwazin nû şipay şem bibe ev stran hifz be cem me. Tamam. Em ê çawa çêkin? Em ê bêne vir file û em ê bêne ha vê dê. Tamam. Û em ê bêne ya talî. An jê te dikarî ixtîsara wê bel vê dê daniye. Te dikarî lê bidî ser ser destetuwa ser lewhet mefatîh. Te dikarî lê bidî wê ji te re ev ê derkevê. Ev meselen ez dixwazim mesela dixwazim sîxa sîxa meselen MB MP3 MP3 em ji xwe re em ê hifz kin. Em ê çawa MP3 hifz kin? Mesela tê MP3 lê bidî em ê bêjin ev ev vê dê tê bi MP3 lê bidî. MP3 tê çi bikî? Afwan. Em ê bên vê dirê em ê taban kualîtiya herî taze em ê bibin. 24 pêt em ê bin. Em ê vê bin ji ber qene kualîtî gelekî yanî diqa wê gelekî gelekî baş derkevê û gelekî xweş derkevê meselen. Ev çû meselen em ê bêja çi bikin em ê bidê tê hifz lê bidî tê okê lê bidî. Meselen tê li vê dê okê lê bidî û li vê dê meselen derdikevê tu dixwazî navekî lê bikî an tu li kwî dê hifz kî û tê hifz kî û temam e. Ev çû. Em dixwazin niha meselen gelekî niha sîxa wêv cem me gelekî niha darice yanî gelekî ji ber deng gelekî bilind e û wadihtir e piçekî safîtir e jî. Em ê niha sîxa wêv em ê hifz kin. Em ê bêne vê dê taban ev wek emeliyê PCM em ê vê lê bidin. Piştî me PCM lê da ava ye. Tê li vê dê ve wêv derket. Tê li vê dê lê bidî û ve kualîtî ma kualîtî bila wek xwe bê daîmen. Tê vê dê okê lê bidî tê hevz kî temam çêbû. Ti dikarî MP4 jî ti dikarî hevz kî. Ti gelek sîxa dikarî hevz kî. Û eva ha jî ev Ev bila ser vê bê daîmen bila serî ji were çêkê ji ber ev ha ji ber zemen ma zemen yanî stran wek zemenê xwe çawa hatiye çêkirin welê bê hefizkirin piçekî piçekî emir miaqed e ez nikarim gelkî ji were yanî ser biştarim ji ber gelkî ji were ne muhim e ya muhim ji were ev e wînê vê lê bidin û vê lê bidin û wînê hefiz kin wek wek vê wacihê eyn wek vê wacihê û wînê ji xwe re hefiz kin okê lê bidin temam. Temam çêbû. Û bi xatirê we heta derseka dî û ez hêvî dikim wîn telîqê xwe binivîsin ka wîn çi dixwazin bielmin û rêz û silavên min ji we re heta derseka dî înşallah û bi xatirê we.